kir canlı yayından. Şu ormandan, ormandan, ormandan. Dilkî dilkê dihisênê dîsa tiştê kelevajikî dimeyzênê. Bêhla min sor bûa. Bêhla min diharike. Sind alle bei. Kommt alle auf unseren YouTube-Kanal Meryem und Umut. Wir sind live. Şev baş Şîrîn Îsmaîl tu bi xêr hatî. Gelek spas canim ez zanim îma tu ji min re yas dikê saeta te xweş rebî çavê te maç dikim û rehme li dê û bavê te gelek spas. Ez îma mesajê te dibînim ya bi rastî gelekî spas gelekî kêfa min tê bi rastî gon ji me re yas dikin. Kommt alle auf unseren YouTube-Kanal, wir sind live. Çima tu lo dengê xwe dibê bi wir de? Fêhm nekir. Was? Tiştin îro ji bi te vebûne. Çima wilo birhê te hatine xwarê? Ya dîsa her rom bê wê me got me zû kevina canîyaynê dîsa em zû neketinê. Erê bi Xwedê ya wilo cana weke dilê min ho çê nabî hemû tişt Umut yanî. Yanî. Yanî mamê çikin navê çiya lekekek bi te ve bûa gulmekê te ve. Em ê niha ji we re bêjin bê mê çi çêkin û çî me lê gira, xwana me lê gira. Çi çiqa xwarineke me ye xweş e maşallah. Heyat e şîva me îro. Xwedê Umut şîva me çi ye? Dan. Dan û çi ye? Deqekî. Aslında çima çikat ez newêrim destê xwe bidimê. Wir sind live bei YouTube, kommt alle in den Livestream. Erê wela em canlı yayına YouTube'da ne bi xêra xwe gon bixwazin wextê we hebê kêfa we werê ûn jî werin ji xwe re bikevine canlı yayına me de. Erê bi xwe dêm xwarineke îro gelekî xweş çêdikin hewnî dibînin. Hestû bîle derketine jî hê nekeliye jî toranî. Was soll ich essen? Min fêhm nekir te ew xiste ku de? Yê story bû ew. Nee, ich hab heute irgendwie Bauchschmerzen. Çima eceba? Cana wilo li min hotî. Stechen. Ê neka ez halo nika ma zîl wa meyzênim heme wilo. Diva bê hawerê wir no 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 no. Pişta min li hawerê vir. Xwedê ji te razî hawerê vir da ew wilo destê min jî bibînin. Mey hawerê vir. So. Ah, te çi Ya ez ê ji xwe re eyar dikim. Ich mach das. Qirko nekevê telefona te. Zanê piçekî bêmehşere çêbû bi xwedî. Umut. Me zilo piçekî xuya jî nakim. Va bês hemû xuya kim. Tamam. Ya tê bîra me carê dan bi kundir jî çêdikirin. Heta me hîç ew tarîf çênekiriye di YouTube qenala xwe de. Yanî danê bi kundir. Erê bi Xwedê. Ema Umut te ka deqekekê navê çiya? Ich glaub, ich mach mit Chili con Carne. Ya dann mach das. Me hîç ji danê bi kundir heta niha çênekiribû. Ema ez ê îro çêkim û ez ê dî jî kelênim dîsa. Tê bîra min carê li welêt kundir dikelandin bi avê heta min ava xwe germ jî kiriye ava min germ e. Tê bîra min ciyan halo qetî tê kundir çêdikirin û halo dikelandin ya û min ho dixwest min ho xwestiba bi xwê ya de min ho xwestiba min ho bi şekir min ho dixwar. Erê bi Xwedê vê ca a deqekekî ez ê qeşi a çima min qeşart wî û nabêjine min jî belê belê ev ji danê min re. Xebera belê belê wilo ne min ne falş kir. Wî xwe dişte razî ka hêde deqekî. Ev ji danê min re ye rast e no no ne ez ez ne min ne ters kir. Temam ev ayî divayê dî zê kelênim. Ema yê dan divabê werê qişartin me ez ê tevû qaşûlê xime danê xwe de. Ema ji we re bêjim ka danê xwe pêşî şanî we dim. Mot was hast du geschrieben im canlı yayın? Te te çi yaz kir niha te gom çi çê dikin? Was wir dan machen. Tamam da ka şanî ka me dixwazim piçekî tu ez ê ji wa re erklären kim wie hab ich das meine dan gemacht ka arî min bike lo. Qemeramanê min çekî berê wê bide vir ema divabê tu gen naw bidê danê. Wir machen dan, meine Mutter eher gesagt, die machen dan. Temam de ka şanî wa da ez ji wa re zê gen naw bêjim çilo çêkiriye. Ji ber ku heta hinek karin dudukli jî ez o schnell koch schnell toch schnell toch Schnellkochtopf, man kann auch machen, ama min îro min nexwest ku ez ji ber ku gelek eşamê wê hene yanî eşamê wê gelek gelek cara min ho vekê û danê ji ber wilo min nexwest ku yanî divabê du saeta bikelê divabê goştê hestû bê ne yê berxa bê yê dewêr bê benca yê berxa min cara nexistiye dan da ama heme hestû ne yanî hîç ne yê yê bez û hestû e hêde deqekê. Û dan, min danê xwe û goştê xwe bi hev dû re bê tiştek min lêgir kiriye. Yanî ne min arûn xistiye, ne min xwê xistiye, min tiştek nexistiye. Tenê hewnî dibînin genimê min bû û goştê min bû. Min av sir tişik kir û min lêgir kir. Heta niha ev saetek û gişt heme bêje saeteke erê dikelê. Û hê niha heta kêlîkî dî jî divê bikelê, em ê îde kundir xinê de û em ê îde nûka rûnê xwe sohr kin, em ê ispenaqa xwe xinê, ema divê hê biçikî dî jî bikelê. Em ê nûka îde çêkin. Ema dawin zanibin tenê goşt û genime ka ez genimê xwe jî şanî we dim. Deqekê genimê xwe genimê xwe jî şanî we dim. Genimê min genimê min hawnî bînin ava ya mesela deqekekê deqekekê ê şanî we dim hêde hêde min ters çêkiriya çekî û Heta bimênê destê min de. Zo ez ê ji we re bêjim navê wî çilo ye. Gelek ha halo min navê wê aşûrelik buxday dibêjinê de tirkî aşûrelik buxday li hemû dikana hene dikanê erebayê kurdayê tirka ez o degît îniyê de ez o Ausländische Laden man kann kriegen. Ausländische Laden ma ne xebera min e. Kuro ev ê rijihê. Ew ê rijihê. Arê yanî deqekeke hîç ez bên ma. Anne, mal einmal Schokolade an der Ukraine. Deqekê. Okey. Tamam deka ez kundirê xwe hûr kim. Meys. Halo, hêda wê jî xima qetîk. Kundir zû dikelê ji ber go min ji ber lo niha naximê de. Eynî weka weka çilo ya weka weka navê çi wexta hûn tirşika patata çêdikin. Eynî bi wî şikilî hûr dikin. Ya gelek dibêjine me dengê we nayê nayê me îro mîkrofon bi xwe vekirine. Înşela dengê me xweş tê we vê neqlê. Û heke dengê me xweş jî bê bêjin bê a yan na. Zo temam. Hewnî dibînin. Ev ev ji danê min re ye. Zo û ev jî vê ceyê kelandinê ye. Paqij kim qenc. Zo ew ê bi qaşûl bê halo. Dasê bi qaşûl. Einfach ez ê xima ava xwe de halo bertmê tamam jê jî ev jî tamam ev jî sê qetin zaten deqekê. Okey. Tamam çopa xwe birijênim deqekekê sekinin. Okey. Tamam. Weke min gotî gokelîn ev weke hema deh 15 deqa dikelê zû dikelê kundirê kelandî cih de dikelê ji ber lo ez niha naxime danê xwe de. Ji ber ku zû dikelê helisê di nav de nexweş e ku biherije. Ez naxwazim wilo gelekî bihelisê û aslinde zanî çi hate bîra min? Ev geyayê min e. Min şiştiye, paqij kiriye ema ez tiştekî ji we re bêjim aslinde tiştek hate bîra min. Ez o Feldsalat bêjine vê bi almanî Feldsalat ez ê şanî we dim. Aslinde tiştek hate bîra min. Ev eynî weke wê wî geyayê welatî ku me dixiste nav dan de. Çima aslinde em vê naceribênin? Ez ê rokekê çi? Hava hiya divakê te. Aslinde çima çima me ev em vê naxine nav de? Niha hate bîra min li mal hebû. Tam jî şiklê tirmeymûnkê ye bi Xwedê hûn ê heft sond daxwin hûn ê bê qey ew na wilo geyakek bû li ber çema çêdibû me dixiste nav dan de va wexta çile çêdibû tê bîra min wexta em çûnê destê me dibû bûz bi Xwedê heta me tanî ema ev felt zelat sibhanala lê dixeltê eynî weke wê ya hewnî dibînin çi binê binê ya hûrik jî heye ema îro ya giranîne zaroka hewnî dibînin. Eceba ez vê bixime wî hemû ji destê min de ket xêre înşallah. Hella hella hê min neşitiye zaten ez ê şom da. Tamam ha winî dibînin. Ez ê hinekê ji felt zelat jî xime ser ez ê ceribên bi xwedê. Ka eceba min meraq kiriye aslında nehatibû bîra min. Ez ê ez ê îro hinekê ji vê nakê ximê da. Weke min gotî gelek cara min ho vêya gir peyde nake ya hûr heye. Normal ku min ho tênî hûrikiya civa min ho lê nayê ema maşallah wilo Min zanî ku tam pîr bûye. Gerek ya pîr bikeviyê de ji ber ku ancax wilo da qalin bê di vir de. Erê bi Xwedê deqekê. Tamam deka. Wî Xwedê jê razî bê rehmel dê bavê te. Ka niha ne hewara vê deyne vir deqekê. Hê de niha ne hewara wê ye bisekine. Em ez dixwazim niha tu bisekinî. Hê. Da sind zwei große Töpfe, was machst du in beiden? Wê niha ev fünf Minuten das wird fertig. Zehn Minuten. Zehn Minuten, also fünf oder zehn Minuten. Zehn, fünf Minuten. So. Vielleicht. Subhanallah. Tişekî eksoyiya. Allah Allah. Unser Ofen geht immer noch nicht. Erê bi Xwedê ya em çi bikin? Yanî piçekî zehmet e ji ber goya gaza em diho çûne gelek dera ka meyzên îşellah yanî va nêzîka em çêkin yanî îşte wilo ye mamê çima em çi bikin? Yanî Ema me got te vekiriye niha navê çi ya ji min re piçekî bêmehşere ye em xwarinê çêdikin niha hûnî dibînin dana û danê me li êgir e û maşallah xwarineke welê te çi bi qîmet e û heyat e tam li gora vê hewa Elmanyayê ji ber ku îro hingî maşallah distan hat artix Û ji te re divê tu li ber vê bê. Ez hîç nema li vê dibêjim. Ema belê wilo ye. Telefona xwe xira neke. Das geht so nicht. Tu ji raz bî tişt lê dineekis. Streiten. Ya. Ich seh nur wie wir streiten. No no em streiten nakin. Belê em streiten. Ya. Du darfst nicht egal. Wir haben Thermopaket schon paar Tage da, aber em dikin û nakin em riya ber piyê xwe nabînin ku em tişka xwe em vîdeoya xwe yî têmo çêkin. Ya. Ji ber ku em tiştê pûçik ve dimênê yê önemlî dimêne ne çêkirî. Tamam ka werin hûn hindik canlı yayina me de ne ya çiqa ku dixwazim hûn gelek kevne canlı yayina me youtube ber ku saleka. Em neketine caniyayîna YouTube de ji ber lo îro me xwest ku em ê artix six six piçekî caniyayîna çêkin. Weke min gotî ji ber ku ev saleke bi rastî jî em neke em daîm dikevine TikTokê. Aslında TikTok boş e bi xwedî. Ich liebe deine Mama so. Gelek spas canim. Çavê te maç dikim. Abla menüde ne var? Valla menüde çok güzel bir çorbam var ya. Böyle eskilere götüreceğim sizi. Kurdischen Eintopf gibt es heute. Dizê şey ya ne diyorlar ke ne keşkeşk bû çi bû dan çi bû ya. Ya tê bîra min tê bîra min li welêt bi cirna bi cirn hebûn cirn halo cirn ev dan kutan ya bi rastî jî ya. Zêle kesê ez hê nê ev hê das ist noch nicht fertig da hê nû aşama pêşiya da kommt noch viele Sachen rein. Oh nee, du, du kannst Döner machen. Ma ev heft cara ji dona nexweştir e xwe dişti razî das also ka xwe dik yaskin. Vielen lieben Dank. Tamam can ji bona xatirê te werine zindiya min werine zindiya min û ji xwe re werine cem min û ka kevne zindiya min de û bê ma we bêriya me kiriya pirsine we hebin niyaz kin hûn tiştina ji me bixwazin xwarinna tiştina. Wir verstehen leider kein Arabisch. Ya tamam. Çi bû? Ya roj baş roj baş ji we re jî ema me camiyayîna youtube dîse vekiriye bi xwedî ji ber lo xwedîkê qisûra em nemeydin ji ber ku ev salek em neketina camiyayîna youtube de min xwest ku va her du roja min got te Umut jî min got Umut ez dixwazim ku tu camiyayîna youtube vekî gelek aya digotina me artix dengê we nexweş tê nexwe me artix mîkrofon ji xwe re me me got em ê em ê bi xwe vekin da qene xweşik dengê me jî werê we û belku geleka dayîn gom hesa we nakin hesa we nakin ha erê niha min got min got hokarê dişinê li Kochtopf de jî em ho çêkî ya min jî heye şinêl topfa em heta me gelek xwarin jî min tê de çêkirine di youtube qenala xwe de ema dan ji ber ku aşamê wê hene aşame çi ne bi kurmancî ya aşame çi ne bi kurmancî yanî şirît sû şirîtê wê hene nika serê kêlîkê topfa şinêl vekim û darim vekim û darim zirt pirt ji ber wilo min xwest zêde çêkim. Türkan sagt, ich habe so oft versucht, deinen Tatli zu machen, aber ich bekomme das einfach nicht hin. Subhanallah belkî bîsta ji min re yaz kiriye gotiye xatîkê got em çêdikin me re nazabtin. Das kann aber nicht sein. Ey wellah yanî ez nizaz ez çi bêjim bi Xwedê bi navê Xwedê xwezî hûn cem bane min hatba ji we re çêkiribane yanî. Bêje du hast hübsche Sohn. Erê bi Xwedê maşallah çi gêncikekî xweşikî lev hatiye bê maşallah yanî erê bi Xwedê mutî xweşikoke bozikî ye wilo. Bozik sarışin sarışin sir sarışinekî bozikî. Ka me ez dixwazim guhê min li YouTube Ja, ist jetzt Zeit für Kürbis? Aa heyata niha wextê kürbis e distana me va tiştê halo çêdikî. Umut wenn du heiratest uns alle einladen. Erê bi Xwedê înşallah wî rê nîne di salonê de. Ma got bak ne we hemû bi Xwedê diva bêm saloneke 3000-4000 bigirî. Ich mache eure Ausbildung als Mechatroniker. Ya Rabbî. Diva bê naxwem saloneke 3000-4000 insan bigirin. Dibêjî hello Meryem du machst so tolle Video gelek gelek spas qurban saet xweş rebî û rehme li dê û bavê te her bê çi kesekî gelekî spas. Ez dixwazim ku bi rastî hûn gelek werine canliyayîna me ya YouTube niha. Wir sind gerade sowohl bei YouTube als auch bei TikTok live. Guten Abend, ihr Lieben. Guten Abend. Ser çava hewa danê min jî dikelî. Da ez dixwazim hewalandirma xwe pêxim ema wê niha vê cih his gerçey me mikrofon bi xwe vekirine gi belkî gelek hisa me we herê wana ema soll ich Luft machen Luft anmachen navê çi bû bi almanî? Abzugshaube. Abzugshaube. Abzugshaube? Ne Abzugshaube bû çi bû bi xwe tiştî li bajî. Sag mal Abzugshaube. Abzugslabe alles Video du auf kurdische Art so erê bi Xwedê. Ab. Ab. Zugs. Abzugs. Haube. Haube. So. Ka deqekekê bi erebî û niyaz dikin gelek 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 spas aber leider ich kann nicht Arabisch lesen aber rehme li dê û bavê we û saet xweş rebî vielen vielen Dank für die Kommentare Arabisch û vielen herzlichen Dank. Leider ich kann nicht Arabisch lesen aber man kann nachher ja übersetzen. Niha nikarim ji ber ku em xwarinê çêdikin. Ach so warum meine Kommentare kommt nix ich will sehen. Ha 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 hier hier. Wir machen Dan. Meine Mutter macht Dan. Ich mach gleich Chili con Carne. Ich grüße deine Mutter û ich küsse ihre Hände û gelek silavê min li diya xwe ka ser çava û ser sera. Gelekî spas. Ben Türkçe biliyorum ve Kürtçe. Ê ser çava biz de Türkçeyi de konuşuyoruz ama hani genelde biz Kürtçe konuşuyoruz ama teşekkür ederim Allah razı olsun û biz her dili de seviyoruz konuşuyoruz yani. Midyadê danke schön gelek spas. Destê me destê te. Ser çava Umut destê we hemûa maç dikê ha û Umut jî destê ciya te maç dikê û rehmel dê bavê wê. Xaltîkî ka were. Em werine ku gidî. No wala ez îro ich bin von hier beschäftigt. Ez bi YouTube ez me camî werine werine camiya êna me YouTube da qena em vê bigirin. Yani ganz einfach. Umut sag mal auf Deutsch. Nein, sowohl Ne bêje Xwedê ji te razî çima tu lo yê ev çi dibêjimê lê dibê eks Subhanallah Allahu Ekber Deqekî destê min lewtiya hê dest destê xwe bişo. Gidî çiya çi? Çi? Bi çi çi çi? Tante gibt's nicht mehr Salon für 4000. Ja genau ma gon bakne û hemû 5000 loy salon birawxin viya. Salon kostet jetzt die billige für 17.000. Aslında çiqa xeyalan bû go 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 rokekê bêtifaq daweta zarok name çêbû bane bêtifaq û bêbela çiqa min dixwest go li dereke vekirî bê ya wilo li çolekê bê wilo ne li salon û malona û derê wilo bê çiqa wilo xweş bû wilo. Ja aber nicht in Salon ich will am Natur. Ich will nur Moschee. In Moschee in Moschee auch kleine yani. Ich will keine große Hochzeit. Also leider. Aslem ho karê dereke wilo çiftlikekê dereke ama belkî li Almanya das ist nicht geeignet sowas. Ich bin 23. Die Muss Deutschen keine auch. Kurdin sein. Muss nicht unbedingt. Almanya bi çekî qanûnê bi çekî hinek komî şin bi rastî jî. Nationalität ist mir egal. Ya. Deqekî tamam wa kundirê min sên minûtin nox bikelî û min do îde dikarî tu çi bikî bike. Okay? Ya alles klar. Pirs ne wiha bin tişt nawin bêjin bêjin Was meine Mutter sagt, ist mir bei dem Thema ehrlich gesagt egal. Also, weil Ja. ich werde heiraten und nicht sie. Xebera te ye. No no rast e û na divê divê kêfa te bê û bi dilê te bê da sibe nebê ha wew lo li min kir û wew yanî. Türken, Kurden, Araberin, Deutsche. Erê ya bi xwedê însan bê û taze bê û yanî ema ta min ho dixwazê ji ya ji xwe ji min ho dixwazê ji miletê xwe bên yanî. Ema û min dibêjê egal e û egal e ma ji ku divî wilo dibêjê da ji ku da alles nix politik ema min ho ji ho ji qewmê xwe bênê çêtir e yanî yanî ji xwe ji yê xwe bênê çêtir e. Yanî eva min ne mesela polîtîk û molîtîkê da. Yanî erê wela. Temam de ka ka deqekê av silhiyê min de heye. Ez ê hinekê berdime ser danê min ava xwe çike. Also meine Mutter macht Dan, die macht kurdischen Eintopf und ich mach Chili con Carne, glaube ich. Bê qey ava min hindik bû ji ber ku ev dan gelek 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 avê divexwî. Wî niha hê gelek tişt dikevin hê tê tîr bê. Sibhanallah çi qazavê diberdimê dîsa tîr çê dibê. Hele go ji xwe xwe diberdê çîk dibê tam tîr dibê. Ji ber wilo dive bê hûn bi rastî netirsihin avê berdinê de weke min gotî divê goştê we bi hestû bê yê nerma. Ne? Ê ne me ne me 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 bi erebî go ne me niha bi kurmancî go. Me go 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 me go em ho gerek ji yê xwe bêne yê xwe çi ye? Yanî em ji kurd em kurd in em ji kurda bênin. Min jî wilo go me em çi go? Abla gelî ku derê ye? Em kurdên Sêbînê gundên Sêbînê ne û kamey me mach auf lo von oben mach Qeşa dikevê niha bi Xwedê zanî niha qeşa ye qeşa. Deqekî. Meys. Yanî canlı yayına me deqekî me vir. Tamam daqene hûn jî asto hûn na hûn ew we dibînin ema ew wa nabînin. Guten Abend abla, wir haben noch nicht abends, wir haben Mittag. No no ne Mittag a wala saet 4:30 mexreb e. Ja mittags, mittags ist von drei bis sechs Uhr. Ya xwe dişt razî ji ku Mittag a niha berê berê varkiye esra esra teng e niha. Meine Güte. Wiha me bêja hinek va ha niha vê saetê şîv dixwin. Ya hinek vê saetê şîv dixwin bi rastî. Qundirê min jî bila bikelî. Tamam. Ema bêtê çi çêkê were ez ê karim beroşa xwe deyn me rexê dî Umudo. He? Ji xaltîkê woher kommt ihr aus der Türkei? Canim got ya em ji gundên Sêbînê ne. Ne mach mal geh mal bitte. Mach mal das Licht hier an. Ha erê bi xwedî ha ha. May baş çêbû. Wenn du heiratest, Xweşik çêbû. bleibst du denn bei deiner Mutter? Şîrîn canim ser çava û ser sera. Wenn ich heirate, bleib ich bei meiner Mutter? No no bi xwedî no. Li herê mala xwe. Hew cara çê. Mara mala xwe hew cara çêtir e bi xwedî. Dî li mala min çikê? Çilo ez ê mala te çikim? No no li mala min nemêne. Yani du willst mich dann nicht mehr sehen? Yanî tu jî zanê ku esla bûkê vê heyamê li cem xeswa xwe namêne. Sag wallah? Wallah. Sonda wallah ku ne ji 1001 ne tê de yanî şîr helal derkevê. Bi Xwedê wekî diyê dî Was yek wenn ihr aber naxwazin. sagt, die will bei Meryams Küche bleiben? No no bi Xwedê ku zêr jî bim naxwazin cem bimê. Das ist ema rast e wilo ye. Yanî ma çima em ho yanî tişta bêjin. Emily fragt, wie geht's dir Khalki? Gut danke schön can elhamdülillah. Gelek spas. Hallo abla, ich mag dich. Ser çava canim. Yê hijme dikê, em jî hijwa dikin. Na ha mey dibêje rast e bi xwedî. Mey zêne umûd ka vê vê lêzin kelê bêje roj bas ez ji her ji na me çima di ûlo sofor diçin. Roj baş ez her car demizînim der Sohn versucht zu schreiben was nicht gut funktioniert meine Mama liebt liebt ihre Videos schaut es immer an und viele liebe Grüße. Ser çava û ser sera gelek silavê min li ciya xwe ka Hemdiya Hemdiya ez bê qey û ich küsse ihre Hände ez destê ciya te maç dikim rehme li dê bavê wê û Rebbê min wê ser serê we kêm nekê gelek silavê min lê ka. Abla nerelisiniz? Canım benim biz Nusaybin'in köyündeniz. Güneydoğu'dan geliyoruz. Nusaybin, Mardin, Mardin Nusaybinliyiz. Tamam haydi deka. Tante du hast immer recht. Die sagen immer du hast immer recht. Ema wallah ew zaniz yê bi aqil bê zaniz rastî dibêjim lawo wilo ya vê heyamê te hinek dîtine ku li cem xeswa xwe mane yanî hema heyra yekî ji min ka bêje niha yekê bêje yekê bêje Du wan nas nakî ama. Kî ne ka bêje. Heval in. Heyra got te yek got xwa î de zê bê wala ziyad dua me. Ê mo rastî bêjî. Yanî doğrudur ama yanî. Doğru değil. Ama carê ne wilo bû carê got bûkek cê bû bane ji mala bavê xwe çiqa henekê xwe pê dikirin. Bist du meinem çi çi çi. Birayê Azad em gelek silava li te dikin, saeta te xweş rebî, rehme li dê bavê te û vielen Dank für für su für deine Zuschauer û rehme li dê bavê te û Xwedê ji te razî bê Azad gelek spas. Ya dîsa kontrol xiste destê min de el vir im el wir im bûme weke yeke gêj bi Xwedê. Guhê min li wir e li wir e li xwarinê ye li wê ye li wê dê ye ma ma ez xwe bixime heft qet. Dibêjî axin dönünde seni gördüm yanına gelemediğim çekindim. Niye canim ya ez jî însan im weke we. Hîç çekînmîş nebim ez weke xwe heke we me. Çiqa kêfa min tê go hûn tên hûn dibêjin em te dimeyzênin xatîkê Meryem û çiqa wilo ez serbilind dibim hê bêhtir kêfa min tê hê bêhtir demekî ez dibê demekî me ev qa însan hijmet dikin em di riya rast de ne ema wexta hûn ber bi me we ne win yanî em bê qey kesek ji we li me nameyzênî ji ber lo hîç çekînmîş nebin yanî. Em ku bin ebeden werin em jî weke we însan in ma qey heft em ne bi heft seriyan e yanî. Mono ser çava gelek spas yanî ji ber wilo yanî çiçik bûnayê nîne yanî tifêhtiya wê. Erê wela û wekî dîm çi bêjin pirsê we hebin hûn tiştna bêjin yanî em bêjin yanî tiştekî ku yanî hebê û em karibin bêjin em ê ji we re bêjin ser çehva gelekî spas. Yok ya kabak tatlısını yapmıyorum. Başka bir yemek yapacağım. Ê îşallah canım ser çava û ser sera weke min gotî. Ema ema em em ez zanî ez bûme bûz bi xwedî. Ez ha halo hemû bûme bûz. Ji ber ku te derî vekiriya. Anne, guck mal, es gibt kälteste Stadt, Jakutsk. Da ist minus 70 Grad. Ew elimî ne. Ew çêbûne hatine dinyayê bi wî şiklî. Ew elimî ne, em ne elimî ne, em zarokê tavkê ne, em hatine Almanya jî gelekî sar e bi rastî heta em elimî nîne. Kinder von Sonne? Ja, wir sind Kinder von Sonne und wir sind zu schimmelig gekommen. Wir sind von Sonne zu schimmelig Land gekommen. Schimmel gekommen. Was ist Schimmel? I Almanya immer hina. Schimmel ist auf ne. Ich habe von Ihnen eine absolute gesundes Che. Ich habe von Ihnen eine absolut gelugenes Ser çava canim ji ya mesajê Youtube sizden %100 garantili başarılı bir turşu tarifi öğrendim çok teşekkür ederim dibêjî. Allah yanî înan kî tirşiyê min e ku min di Youtube qenala xwe de çêkirin bi rastî hemû jî yek û yek in. Herne ser Youtube qenala me yaskin Meryem Umut Kuşê. Hemû tarîfê min e tirşî tên. Heta me di ber tirşîkî xwe re jî me çîrokek gotiye ya. Ka herne serê ew vîdeoyê min e youtube çiqa xweş in hûn hîç li wan nameyzênin. Heta min çiqa çîrokeke xweş e nîne hûn ê ji xwe re li ber saetekê hûn ê li min hisênin ew çîrok. Tê bîra te me li ber tirşîkî xwe çîrokek gotiye. Meselekeke berê ye. Me gotiya di ber tirşikî xwe re bi Xwedê nayê bîra min ha ber ku vîdeoyê me gelek çêbûne di youtube de hemû nayêne bîra min kîjan kîjan e. Ema ku niyaz kin Meryem Umut Kuşê tirşî hemû têne ber we. Ne wilo Umut? Ne wilo. Yanî. Yanî. Ka deqekekê bê ma. Also bitte auf meine Mutter hören. Erê wela. Bê ne tenê ez biya te kim Me tirşiyê tevlî hev çêkirina, me yê pûlbîber çêkirina, me yê qernebihara, me yê îsot ew îsota erê me yê îsota çêkiriya, me yê ya nayêne bîra me gelek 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 tarîfê min e tirşî hene. Heta me wa yaz kirine jî was ist nächstes heute? Was? Bijê was ist nach nach Tisch heute? Nach Tisch xwedê min çênekir heute tiştek ema me şevê dî çîk çêkiribûn ya xwedê hê dosêkeke mana. Çiqa xweş bûn ya. Teşekkür ederim gelek spas saet xweş re bî û rehmet lê bavê te. Ez bê qey ez ê vêca kundirê xwe niha ximê de. Weke min gotî ev evnakê miho nikarê di beroşa şihil de çêkê yanî di diklu tencere. Cîranê min ji yê Rojava ne digot dayîm bêjine Meryem kaka bêje bêje çi çi çi. Ez dibêjim ew dibêjin beroşa deqtê. Ez bê qey hûn dibêjin di diklu tencere beroşa deqtê hûn dibêjin. Ez dibê qey ne şaş bim. Dibêje min digot duduklu digot Meyrem ka bêje bêje. Du hast gesagt 5 Minuten. Tava hazê ha deynime wallahi ka. 20 Minuten schon. Ay xêre inşallah Rabbena hûn xwe şewta. Du hast kein Zeitgefühl. Deqekê lo te xisma stresê da. Xwedê ji te razî tu piçekî komîşî yûngê yî. Tamam deka ha were bêtê çiçekî he. Ya. Tamam. Vêca min digot du digot vêca nizanîbû bêje digot du digot çi digot du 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 duklu çend du duklu tencere min digot du duklu tencere. Ama bi kurmancî navê beroşa şi'ile na bê qey. Duduklu tencere çi ye bi kurmancî? Bi xwedê niza navê çi ye. Bence beroşa şi'ile. Beroşa şi'il? A, beroşa şi'il yanî zû çêdike. Komische Junge. Ê komische Junge carna manchmal du bist manchmal komisch. Manchmal ganz nette Junge. Ya. Umut hê biçûçik e lê bîra gelek tiştan e. Yani gih dibê ez ne biçûçik im, gih dibê ez yixtiyar im, gih dibê ez ji ku zanim. Yani tişt mişt nadibêjî. Das heißt Düdügli heißt es. Hm? Bêjê das heißt Düdügli. Ser çava, ser çava. Düdügli oder nicht? Umut du bist sehr nett. Bin ich nett? Manchmal. Nicht immer. Gelek spas bêjê dibêjê xaltîkê tu kiras li te tê ama niha distane ya bi xwedê dixênî de çekî kiras cemidî ne. A wela tarîfeke me ya lehmecûna me wê roja ha çêkiribû bi xwedê heta di youtube qena me di wê sobeke ereba de çêkiribû tenûr tenûr çima îma sobek li aqlê min e ya sobeke ereba li aqlê min e çima eceba? Yanî Yone çok teşekkür ederim can bijê tu îro jî xweşikî ser çava û ser sera. Navê çi ye Mele Hemecûn di wê sobeke zanê heta fotrafê wa heye di Instagrama min de hê wa Lehmecûna xwedekî ka hene ser li wî wa fotrafa min çiqa xweş heta diho dihatine bîra min min digot distana me bêriya lehme ka em ê va roja çêkin. Em ê va roja îşşallah çêkin lehmecûna. Dîsa di wê soba xwe de em ê çêkin. Rastî gelek me ji dikana ereba kirîbû. Maşallah sobekê ereba maşallah yek û yek in. Çiqa lehmecûn me lehmecûn tê de çêkir. Me pîtza ser çêkirina. Me çî dî çêkiribû? Nayê bîra min. Meryem du bîst dî bestê în youtubê qenal dibêjî. Gelek sipas can ew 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 dilê te paqij lo dibêjî saeta te xweş rebî gelekî sipas yanî ew demekî insan hene gelek hijme ho dikin insan hene hijme ho nakin belkî ez niha ne li gora serê hineka me hinek hene jî hijme nakin yanî û dîsa jî saeta xweş yanî em jî hij her kesî nakin her kes jî hijme nake yanî dinya wilo ye yanî zaten me negotiye bila her kes hijmekî. Yanî. Anê wo ist der Sieb? Zîpî di bakê te li wa da. Ya. Saet xweş. Ya min diho normalde heta niha min hîç geyayê ispenaqa bê qûnik. Me digot te ya ya wilo çilo ez bêjim kanî ew geya. Ha daqene şanî adim da fêhm kin yawo. Deqekê. Subhanallah ev eynî wî weke wî geyayê ez fikirî min got çima em hîç fert li zelat naxina danê xwe de aslında fert zelat weke tirmeymûnkê ye bi navê xwedê eynî ew e yanî lê dixeltê het ê go nas dikê vê ga dibê erê bi xwedê meyrem rastî dibêjê ez hîç nehatibû bîra min bêca îro ispenaqa min ya halo ne bi qûnik e me digote vê dê bi qûnik ema Ev nakeya bêqûnk e. Bi rastî min peyde nekir dikanê nebû. Nexwe normal ez vê naxime danê xwe de goneya bi qûnik bê. Ji ber ku piçekî ji min re wilo sankî tamayê tamsar çêdibê. Niza ez wilo elimî me divabê tiştê bi qûnik di şorba de xweş in yanî wilo yê weke geyawa. Erê wela. Destê min şewitiya piçekî. Ev diram bi êgir vebû piçekî. Ev diram piçekî ya hiya bîsyen. Ya hewa xaziya me agir a, înan kî cana tê bînê me xwe şewita. Ama em bi ser ve bûne ya em elimînê de yanî piçekî. Ez hewa xaziyê welêt hemû agir in. Ha mesela yê li bajara dronê tam yê wa jî piçekî degîş bûne ama. Dikê wê umûd bê xêr kengê evlenmiş bê. Welah Xwedê zanî can beni ma go min û te zanî bane ma ez ku zanim ew tiştê wilo qismet û nesîb in û miho niza ya zewcandin ne tiştekî go miho pîlan bikiye ew anî de tê bînê rokê hate qarşê te ya de kêfa te ji yekê ew ne tiştekî go tu pîlan bikê û û tu çîk bikê bijê me dikê. Ama çima tu lo dibêjî canim? Kî mesela kî kê qopî dikê tu bi qedrê xwe dêkî? Ya bi milyona youtubçî hene qey hemû hemû a qopî dikin? Bence hinek min qopî dikin ne ez hineka qopî dikim. Û ema bîtê jî carekî tiştê wilo ji min re yas nekin. Heke ez hineka qopî dikim min nemeyzêne yanî wiqasî basît e yanî. Ka tiştekî bêje bay şpîlekê bêje bê tu vê qopî dikî. Bay şpîl bê mesela te ev qopî kiriye. Ka yekê bêje heyra ispat bike bêje ji min re bay şpîl û em hevdu qopî jî bikin normal e çi ya? Youtubçî hemû hevdu qopî dikin yanî. Ya wanê geh nicht auf solche Ya ebe dox bila wilo yas nekin ji min re ji ber ku ez ne yeka ez xelkê qopî bi xwedê xelkê xelk me qopî dikê ne em xelkê qopî dikin. Yanî Beispiel, ne wilo Xwedê ji we razî bê win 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 herine ser yut yê ku wilo dibêje me here ser youtube qenala me bê ma videoyê me tişbihne yê kê wilo bêje Beispiel no zate min ji te re çêkir demekî mey dilê min gote min yanî mey dibê du hast recht ema wilo ye bi rastî jî heyra video kemik tişbihê ya hineka rehmet dê bavê we rastî bêje. Ja aber nee, warum gehst du immer auf solche Kommentare ein? Ema ema mey ji ya hinek hene ji xeynî fitn û fesadiyê pê ve tiştek bi wan nabe ya. Herin bi milyona youtubçiyê tirka hene min nedîtiye yekî yek pîs kirî. Yê elmana wilo tenê kurd kurda pîs dikin. Meine Mutter ist einfach zu emotional. Ebe das ist so ez dixwazim eme fêhm kin bila hinek gelek hene fêhm nakin ber fêhm kin. Yanî Beispiel ne wilo xwedêkî min ne rastî got. Wî. Mich interessiert nicht was Leute sagen. Dibêje nayên du 20 bestê xaltîkê gelek gelek sipas saeta te xweş rebî gelek ji wan mesajê te yî heyat û zêr re rehmel dê bavê te û gelekî sipas û însanê wilo nekevne qenalê me de xwedîkî ez naxwazim. Bila wilo li min nemeyzên îhtiyacîya min. Sie ist nicht emotional, sie sagt die Wahrheit. Nein, sie ist Genau, das ist aber so. Xwedêk yê go yê go zû ve li me dimeyzênin heyra vîdyo ke min tişbihê ya hineka. Anne me dizanî çi ez bas tiştekî dibêjim. Ich sag gar nichts mehr. Yanî ji ber wilo bila kesek seqin min ne tişbihên ne hineka. Asla. Ez yek im. Kesekî weke min nîne bi rastî jî. Yanî o qedar ez ji ber ku min min vîdeoyê xwe ser min ser kultura xwe ser welêt ser çîka me mala me cilê me xwarina me ştixaliya me hemû heye weke welêt e. Ka kî weke me heye? Ke yek yeke dî weke me derxin. Ka derxin. Da çima min ra? Aso gelekî çîk bû lo. Yanî ji ber wilo Carê wilo qisûrk û misûrka li me newênin yanî. Ya hemû tiştê me li ber we ye me em tiştekî xwe naveşêrin em hûn dibînin em weke xwe ne kesek bence weke min nîne. Wê roja henakê min keçikek dît gotem go ya Meyrem go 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 heta bi emir ji min meztir bû înanin emrê wî 70 salî bû. Go Meyrem law go çiqa kêfa min ji te re tê. Go dihnê min li te ya. Go tu hatiye vê Almanyayê, tu bi zarokîtiya xwe hatiya. Go ez gelek vîdeoyê te dimeyzênim. Go çiqa tu xira nebûwa, çiqa tu hê bûlo weke welêt tu, tu weke xwe maya, tu wilo bi edeb, tu wilo xwarinê te û tiştê te, ştixaliya te. Çiqa kêfa min hatiya yeke 70 salî go wilo wesfê min bidê. Yanî Ji ber wilo ne ji ber ku ne gerek me ho aslında wesfê xwe bidê, gerek win wesfê me bidin. Ama hinek hene ji xeynî fitn û fesadiyê pê ve ti tişt li vê dinyayê bi wa nabê. Yanî ji wilo kurd pêş nakevin. Hetayê halo di nav kurda de hene kurd negihane ti dera. Xilas. Yanî. Ya sabî kêm hat tişbihê hevdu yanî qenalê kurda bin qenalê kurda belkî siba ez jî birincê çêkim ew jî birincê îda em hevdu qopî dikin yanî çiqa ya ê wilo cara hîç aqil û fikrê wa nîne ya hîç nafikir qe hûn hîç pêş nakevin hûn hîç dinyayê nabînin yanî. Ji ber wilo însanên hene tenê tenê heme dilê min ho nexweş dikin û bêhna min ho teng dikin ya xwedekî carê li însanê wilo hîç neçîn wilo nehisênin ya. Noz xwe adis dikim ji ber ku zanê çima ber ku bi rastî jî. Em vîdeoyê me natişbihîne yê kesekî. Ama sürekli nedensa miş qest çima ew nabêjine kurdê dî. Gelek kurdê pîrekê kurda hene wek em vîdeoya çêdikin ji wa re yas dikin wilo bêjine wa bê hûn xelkê qopî dikin. Yanî çima ew nabêjine wa? Yanî. Yanî em qenalê kurda gerek win em jinê qenalê kurd yê ku em pîrekê ku qenalê me heyî em kurd bin gerek win me hemûa destekê bidine me gerek win me weke xwe û bira bibînin yanî ez ji qenalê kesekî neadizim înan kî ema ez dibînim hinek ji me adizin ez wê dibînim. Was sagen hier unsere YouTube Kommentare? Ya wa bixwêne hemûa ji min re carekî. Hör nicht auf die. Ja, richtig. Macht sie leider. Meine Mutter ist zu emotional. Ya aba ez qeherim got hinek wilo ji qest ji sedî tê bînê yek derket ji qest fitnê wilo fitnê û fesadiyê dixine ema ez hîç ez nayême çîka we asla. Yanî he? Fesadiyê yanî ya Rabbî ya ez înan kî nîne kesek weke min dilpaqij nîne ez hej hij her însanî dikim înan kî qenalê kurda bi navê xwedê hinek hene bey min nîvê qenalê kurda ez deynme ser storya xwe yî Instagramê heme yê ji min biçûktir in ez ji ber xwe ez bê bere ew jî mezin bibin ez hîç ji wan neadizim yanî em ez dibîzim hinek ji me adizin. Anne guck mal. Ja. Du verstehst einfach nicht wie Menschen sind. Tamam ama bila gerek miho bêjê. Die würden sowas nicht sagen. Bila insan fêhm kên bila ew jî bila kurdê me jî pêş kevin. Ha got tiştek divê divê em medenî ne. Zehf hûn medenî ne. Înan kî kurd hîç ne medenî ne. Kurd hîç medenî nabin. Was ist medenî? Medenî yanî medenî yanî ji ku zanim was heißt auf Deutsch medenî çi ye yanî. Dankeschön Mono, vielen lieben Dank. Medenî çi bû bi xwedê niza bi almanî û kurd bi tirkî medenî çi bû nayê bîra min niha. Ber ku ez qeherîm nayê bîra min. Niha nayê bîra min. Ku ez qeherîm ya ev înakî qehra min jî ew kêlîk e subhanallah bi navê xwedê. Ew ew kêlîka ez diqeherim û xilas. Got saetek tê ve çû tiştek dilê min de nîne. Bi navê xwedê ez yeke wilo me. Ya niha modern xwedê medenî. Kurmancî navê medenî ye. Yanî dibê em modern in xebero. Wilo dibêjin ez kuza me ho bi cilikekê li xwe kê me ho me ho wilo medenî nabê. Hûn dermanekî li xwe kin û kirasekî xweşik xwe kin hûn ne bi wilo medenî ne. Ya ji we were wilo medenîtî heme wilo wilo hesaniya. Ya. Mach mal auf hohe Hitze. No no çima xwedê ji te re zî tu nahêlê xweşik çêbibî. Êna ez dixwazim tu xwarina xwe kumîn bikî. Bêje was ist yanî? Yanî ist so, so auf Deutsch Beispiel. Yanî em yanî nizanim yanî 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 bi kurmancî bû ya nizanim wela. Serê xeberê binê xeberê yanî. Anne, wie war mein Goşt gestern? Zêr li karê destê te sax bê û bê qisûr bû bi Xwedê gelek xweş bû. Tamam em ê kundirê xwe ji vê ce berdinê. Ich überleg Kürbis bisschen mit meinem Chili zu verwerfen. Was? Kürbis bisschen mit meinem Chili. Berdinê heqeten. Wenn du weil du machst süß eigentlich das passt sehr gut xebera te ya. Ja. Yanî heißt einfach So ja genau ja. Maşallah wa tirşikam hêdî hêdî zanê tîr bû, heyat çê bû. Xwezî hûn îşev mîhvanê me mane ema weke min gotî bi xwedî tiştek dilê min de nîne. Ew kêlîka ez diqeherim difûrim û saetekî dî tişt hîç kîn mîn nakevê dilê min de. Ene însaneke wilo me ema xwedêkî va mesajê wilo ji min re yas nekin. Heke hûn hijme nekin, herin ji xwe re ser qenaleke dî ya bi hezara qenal hene, me nemeyzênin. Yanî ganz yanî ganz einfach e. Mesela ez jî hij hineka nakim, en elwa nameyzênim. Yanî. Ema no divê îşte kurdê me divê tişt nabêjin ha dana wan ay. Yanî divê me ho pîs kin. Olê was machst du? Ich mach Chili con Carne. Ya ez neheqiyê hîç qebûl nakim ez yeke wilo me. Kannst du meine Schwester Fatosche grüßen, sie liebt deine Videos. Kî? Wir grüßen Fatosche. Fatoşê em gelek silavê xwe yî germ ji te re dişênin. Saeta te xweş re bî. Rehmet li dê û bavê te. Vielen herzlichen Dank Fatoş. Meine Schwester heißt auch Fatma, aber ich sage auch Fatoşê û ser çava û ser sera re bî. Umut, was hat deine Mutter? Was meinst du, was soll sie haben? Was soll ich haben? Weiß ich nicht. Ich weiß auch nicht. Ya ema hinek ji qest min hot qeherênin ema weke min gotî dîsa jî xwedêkî evê te ew mesaj min rêyaz kirî li qisûra min nemeyzê dîsa jî saet xweş te fikrê xwe got ema bence û nefikre zanê çima ha niha min hot tiştekî nizanibê min hot fikrê xwe bêjê ya de min tiştek ne weke dilê te çêkiribê tu fikrê xwe bêjê ew başqe ya dodo ser çava ema Got tu bêjî ha wela tu nizakê qopî dikê, tu nizakê niza çilo çê dikê? Ya weke tirka gotî yapmayın, yapmayın. Wela kesek mesek înan kî xelk min qopî dikê. Ez dibînim bi navê Xwedê. Ez carna çi di vîdeoyê xwe de dibînim, ez dibînim TikTokê de guwayê eynî tişta dibêjin. Ya Umut übersetz mal auf Deutsch. Du Moment da kommt Umut und da macht jetzt übersetzt. Okay. Was soll ich übersetzen? Ev tiştên ham gotin. Ich weiß ja nicht, was. Tamam egal. Ist egal, ist unnötig, alles gut. Ja. Luisa, ist egal. Nee sag mal auf ich sage auf Deutsch ich sage ich sage Moment Luisa dibêjine min dibê dibêjin Hallo Meryem du qopiyet Die sagen eine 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 YouTube Kanal ich kopiere nie die die ich glaube die viele Leute kopieren mich navê Xwedê Subhanallah Hallo Meryem Ser çava canim ez silavê germ ji diya te re dişênim silavê min li diya xwe ka destê wê maç dikim û rehme li dê bavê wê ok ka hinekî eso ya. Kopieren. Tamam egal. Qirko bi navê Xwedê telefona te bikevê bikê kevê nav danê min de. Em ê hetikin. Tiştin bûn li wê dê bi şîler oldu. Bi şî oldu. Ya guck mal was du gemacht hast. Aa aso. Was ist qopî dibêjî. Kopie. Nachmachen, ja. Ja. Er sagt, er hat mir geschrieben, ob ich jemand zum Nachmachen. Guck mal, Luisa sagt, sie soll sich beruhigen und nicht auf sowas eingehen. Fertig. Doch, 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 divê cewaba hedana min nayê bi xwedê got cewabê nede. Luisa, sie versteht's nicht. Ich kann akzept, weil ich bin nicht so Videoyê min bir çavê Videoyê min bir çavê we ne ya xwedê ji we razî bê. Ma dibê şame dûr e ma mişar jî dûr e qardeşim. Xwedê û me carê wilo digotin. Digot şame dûr e ma mişar jî dûr e. Ne hemû tiştê me erê şame dûr e. Ne mişar e li vê dê ye. Li ber çavê wê tiştê me. Du machst mich Ärger, ehrlich. Jedes Mal, sie macht den Herd aus. Ya Rabbî ya Îlahî. Das geht nicht. Ez û Umut piçikekî. Piçekî. Çi bû? Ez piçekî wilo qof bûme Allah Allah. Çima ema tu lo dibêjî? Bêje quzelqurt niza çi niza çi. Xwedêkî ich kann nicht übersetzen ema fêhm nekir heta di ji me re yaz jî kiribûn wilo ema temam belkî hûn yê welêt in fêhm nakin ema em li Almanya ne divabê çat pat em bi almanî jî bixine nav da. Hûn wilo einfach her kes kên xwe difikirî. Yanî. Hûn li xwe difikirin, em jî li xwe difikirin. Hevalê me yê Elman jî hene, ew jî em dixwazin, ew jî em dewleta wan e, bila ew jî me fêhm bikin, em çi dikin, em çi karî dikin, çima em çi em çi dibêjin. Yanî ji ber lo dilê xwe negirin xwe dikî. Luisa, meine Mutter ist einfach zu emotional, das ist das Problem. Das ist nicht Problem, ama. Siehst du? Yanî wey li wî tiştekî bêjê mo nema zanê mo çikê bi xwe dê yanî ne ji ber tiştekî ema Umut du musst deine Mama sehr verhetzen, sie ist wirklich so tolle maşallah dibêjê. Ser çava canim gelekî spas rehme li dê bavê te her kes weke te nafikirê canim ema. Unterstützt uns, fertig. Ama ne ji ama înan kî zna tu ji bihme kesekî. Guck mal, die sagt auch, du diskutierst über alles. Î? Ja. Ama wilo însanê min eleştirmîş ke heqê min jî heye ku zwa eleşt yanî cewaba wa bidim. Diese Leute wollen, dass du dich aufregst. Genau. Und wenn du dich aufregst. Ama me im cewaba da ez rehet bûm, dilê min rehet bû bi xwedî, ne ji ber tiştekî. Ama ez wilo me. Das ist Busch. Ich kann nicht das in meine Drine behalten. In meine Drine behalten. Yanî bi rastî jî. Kann man einfach nicht einreden, geht nicht, keine Ahnung. Însanî halo divê min cewaba biya lê bere fêhm kin, bila ew jî fêhm kin, got riya re terz de ne. Yanî. Me ez ji vê ededê nakim rast. Bike bike ez jî ez jî hij ededa te nakim wela. Ew dibêjê min hij ededa ne nakim. Tamam de ka vê cezê. Meryem hat nicht recht. Du darfst nicht auf sowas eingehen. Ich bin nicht recht. Ew fikrê te ye can tu ji xwe re wilo dibêjê Silvesta tu bi xêr hatî û ser çava û tu ser sera hatî Rebî gelekî spas saeta te xweş Rebî. Meine Mutter muss lieber Karotte essen. Sen onlara yüz verme seni kıskanıyorlar dibêjê. Yazmışlar dibêjê sen onlara yüz verme onlar seni kıskanıyor. E zaten inan ki ez jî artık wilo difikirim. Benim aslında kıskanacak bir şeyim yok ama niza aslında belê ya inan ki dibê dibê pênc tiştê xwe ji kesekî re nebêje. Înan kî heta ku hinek hene dihesilne aqlê te, dihesilne ştixalîkeke te. Ne ku mesela malê dinyayê min, hinek hene ne ku ji ber ku tu zengîn î dihesilne te. Înan kî hinek tu gulmekekî li xwe dikê dihesilne wî gulmekî. Yanî ew rast e bi rastî jî wilo ye. Yanî hesilandin ne tenê ku ho ji ber malê dinyayê. Înan kî ez dirabim dironim ez dibê Rebê min tu me nehesilênî kesekî. Tu me netijbihênî kesekî. Yanî em wilo ne yanî bi rastî ez wilo dibêjim dayim vê diayê dikim dayim ji pê we ve jî wê diayê dikim mane hûn jî zanîn gelek vîdeoyê min de jî hene ez çi dikim ez dibê ya Rebê min tu me nehesdênê wa yanî mey elman qenc in heta dibê bes gelekî hij elmana dikim ez ji kurda bêhtir hij elmana dikim go elman rast in dirust in ema dîsa jî Rebê min neheslênê wa yanî. Ya Hemû dohê ya dê. A a nanî heta tu fêhm kê tu jî hê piçikekî piçikekî tu zarokî da kommt irgendwann du versteh alles weke me ez jî weke te bû min fêhm nedikir şev roj ciyan digot em digot îşte tu fêhm nakê û niza çi ye û tê çê malê xelkê û divê welleh wilo digote min yanî. Wî dibê ne rast e. Xwedê jê razî be. Umut sagt ihr sie regt sich zu viel auf, ja? Sie versteht's aber nicht. Temam ez nema tey dikim haydi de ka go ez naştexlim jî hûn dibê çima tu naştexlî Xwedê ji we razî hûn jî hûn jî bi Xwedê nizam Nein, die sagen du regst dich zu viel auf über unnötige Sachen, fertig. Das musst du verstehen. Î no em ê go min eleştirmîş kir cewaba min hazir e qardişim bi Xwedê ji ber hûn o daqen hûn li gora wilo jî zanibin. No no xwedê ema zûlo me hedana zimanê min nayê nikarim. Ez neheqiyê qebûl nakim. Wenn ich auf alle Hasskommentare eingehe, dann sterbe ich irgendwann deswegen. Wî xwedê jê razî bê. Ja, das musst du verstehen. Das verstehst du aber irgendwie nicht. Aslında heta heta me ev qenalê xwe çênekin nizanî bo insan halo zikreş in. Navê Xwedê. Min hîç însan nas nekir. Min digot qey her kes weke min e. Heta min ev sosyal medya dît ez meyzênim haylo got dinya bi şiklekî diya, dinyayeke diya. Bi rastî jî ji ber wilo ya xwe degîş nekin weke xwe bimênin înan kî yanî tiştê qenc çav xelkê bikin, tiştê neqenc çav xelkê nekin. Ez yeke wilo me tiştê qenc çav insana dikim. Tiştê neqenc esla got serê min jêkê kesek nikarî aqlê min ji rê bidî. Ya ez yeke wilo me bi Xwedê. Xêr e inşallah. Umut sagt ihr Tante du bist Person des öffentlichen Lebens du musst etwas offener werden. Nein das hat nichts damit zu tun. Dibêje çi çi? Sie ist einfach zu emotional. Dibêje çi dibêje çi bîje dixwazim zanibim bêje ji min re. Was was sagt was sagt dibêje çi dibêje çi? Met nabêje ji min re Xwedêkî. Hı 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 ya. Zo min danê xwe mira min mira 5 deqa ez ê rûnê xwe vêca sor kim. Basa vêca deqekekî. May destê min dîsa şewtî. Meine Daye grüßt dich Raltiki. Ser çava canê bixêratî. Êvara we bixêr. Carê me wilo digot ya li odê me digot êvara we bixêr çima em dîsa nema wilo dibêjin? Em xeberê berê hemûa me hemû artiq çî kirine ya artiq hino hino kurmancî winda dibê. Ber ku ştexalî hingî kêm bûye. Artiq hingî bûne dinya ketiye ser telefona ştexalî nemaye kêm bûa kesek kesekî re nema diştexilê her kes bi telefona xwe ve meşgûl a ber lo wilo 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 xeberê kurmancî hemû winda dibin ya. Kazê tiştekî derxim lo. Umudo. Kannst du meinen Bruder Mohammed grüßen, der ist 16 Jahre alt, braucht ein Essen. Wir grüßen Mohammed. Mihemed yanî Muhemed Bihemed em wilo dibêjin. Bihemed ser çava û ser sera çavê te maç dikim û Rebbê min te bistirînê ji qeza û bela û Xwedê ji te razî bê Bihemed saeta te xweş Rebbî. Tante du bist die Beste, aber du regst dich zu viel auf. Tamam ez nema diştexlim nema diştexim hey kama hey ço çê Oh em ema divêm ho divêm ho tişt nab we bidê fêhm kirin hûn fêhm nakin tenê ne heme ku hûn wilo einfach li me meyzênine yan tiştin hene divêm ho bi hevdû bidê fêhm kirin wilo ye. Tamam min rûnê xwe min rûnê xwe meys zerkike min heye wazê rûnê xwe di vir de qelênim. Asa çima Umut berê wê nadê we ser çava şîrîn gelek gelek sipas qurbanê şevekê were bibe mîhvana me keçê daîm Xwedê tu ji min re yaz jî dikê saet xweş re bî heqê xwe helal ke Xwedê ji te razî bê. Him tamam ya. Him. Tamam. Ya pîrekê mezin hemû wilo wesfê me didin, tişka me didin. Ew pîrekê me yî welêt yê ku hingî rezîlî dîtine, te'b dîtine, gelek tişt kişandine berê. Ferz e win yê niha li va da çêbûn, win tiştekî nizanin. Wexta ew pîrekê hingî wesfê me bidin, înan kî hemû pîrekê Welêt hemû wesfê min didin. Çiqa kêfa min tê ez serbilind dibim yanî va tişta. Ez bê demekî ji riya rast de me heta wesfê min didin yanî. Ema hinek ji wir ve tên zarokê hê diho ne bêhna şîr ji devê wa tê me eleştirmîş dikin ya ji vir lo zora min çê bi Xwedê. Xaltîkê ne zeman ha înan kî me wê rojê nedîtin ya em çûn tenê çîk hebûn navê çi serûpê hebûn îşela em we peyde kin em we asnil dikanê ereba peyde dibin ya gelek cara hene erê bi Xwedê ema hê wilo tam me ji xwe re nekiriye îş bila tam dinya bi çekî dî hê bicem dî wextê me destê min şewtiye. Mur destê min şewta. Destê min her roj bi hewa gazî ve dibê. Ji gelek cara. Ya mesela hinek hene weke min helbestê kurmancî pîrekê mesela kas hineka qopî dikim mesela Beispiel min kî qopî kiriye Beispiel ya nav youtubçiyê kurda de îro ez tenê helbesta ez ez nivîsinêm ez ez dixwênim. Ka Beispiel. Hema ev tenê ornekek e. Yanî ji ber wilo tiştê ku serê kesekî nekevê nebêjin yanî carê xwedêkî. Umut kevçiyê min hemû ji vê dê birina. Mey ez bi xwe kevçîkek ava bacana dixime danê xwe de. Halo. Tamam. Kevçîkekî te me me yekî şekir bû bi xwedê min tam tişik kir. Min tam tişik kir. Ha hinek hene pîvaz jî dixine danê xwe. Weke min gotî go hûn geyê nexwazin nexinê de. Wexta hûn ispenaqê nexwazin bixine danê xwe de nexinê de. Eynî tişta çêkin eme geyê nexinê de. Ber ku ez zanim gelek bi geya hijê ne ema înanin ka bi geyê biceribênin kevê şiklekî dî de te'mayî. Gelekî xweş çêdibî. Gelek spas, bêjî Xwedê qewetê bidê we xaltîkê ser çava, ser sera, rehmet dê bavê we tev de. Gelek gelek spas ji va gotinê we ye re xweş re û Xwedê ji we razî bê. Deqekekê tiştê xwe mey. Tiştê min e en muhîm simaqa. Simaqa welê te ya ema ev maye bi Xwedê simaqa me. Simaqa me yî welêt ev ev maye bi xwedî evê kevê danîm da vê vê jî biqelênim hemûyî hemû xistiyê pûl bîber pûl bîber temam ew jî û xwê û xwê zalz min hîç xwê nexistiye danî xwe da xêre xêre çiqa xweş çêbûya. Ewnî dibînin. Tam biqelênin nav tişka xwe de û em ê niha berdine ser danê xwe. Lê heta niha min ne xwê, min ne rûn, min tiştek nexistiye. Tenê goşt û danê me pevre dikelî. Ya Allah, ha himey. Bîsmîllah. Dibînin. Temam deka hêdem hinekî berdine beroşa xwe jî halo. Temam. Maşallah rengekî çi xweşik çêbû kete ser. A hûn halo karin hîç geyê nexine nav de jî ku hûn bixwazin. Ha min tiştek ji bîr kiriye keçê. Ya Rabbî me ji serê min tevlî hev bûya. Ez caniya îna de xwarina nizanim gelekî. Zanî çima ji ber ku guhê min li we ya ez ê qotîkek nehk jî ximê. Normalde bi xwedê heta niha min nehkê xwe dikelandin. Ema îro nehkê mîn bûzlikê de ez yeke yekî qotîka, nehkin, nokin, nok carê gelek dira dibêjine va nok. Rixê Diyarbekir wana kê dibêjine nehka nok. Ez ê noka xwe me navda ava ev ya ev yê dikanê Elmana ne piçekî hûr in. Deqekî. Deqekî. Tamam. Ez ê qotîkek nok jî ximê da. Nehk. Zo. Ê qawfê Elmana piçikekî hûrbûn bi ware ya ema xev nîne. Tamam kundir, nehk û genim. Her sê werna cem hevdû çiqa maşallah ji Xwedê re çilo xwarin xweş çê nabî. Temam aha hûn karin halo bimirênin û bixwin hûn karin geyê nexine nav de ema ez bi xwe zê geyê xime nav de û mot zo ich bin hier Moment ich mach ich räume auf bêje Kirschenerbsen ja genau Kichererbsen zo ha hûn ê dibînî qawfê ema min ji qawfa Elmana ev anîbûn. Çiqa em hij nehka dikin ya rihê me bi wareyê bi xwedê. Ta me tirşika nehka jî çêkiriye di youtube qenala xwe de. Çiqa tarîfê me yî xweş hene di youtube qenala me de bi xwedê. Ama gelek hê me nas nakin hê yo nizan go em di youtube de xwarinê çêdikin. Ama ez dibêqey Umut gib mir diese kleine Löffel bitte. Ich probiere ihre Salz, weil bestimmt stimmt hemû kelê ne ya. Zeigen euch mal auch dann. Û tahma welêt jê tê. Zanî? Rühr mal um. Ka wela bi navê Xwedê xwezî hûn vir bana û xwariba. Kundir. Was ist da jetzt drin? Weizen, Weizen û û Kürbis û goşt. Und Fleisch. Und Fleisch. Lamm, ne? Ja. Und dann kommt Spinat noch rein. Ja genau. Înan kî gelek vê gayê bê a ispenaqê yê got bixwaze man kann so auch essen, aber ich mach mit Spinat. Wir mögen auch so. Wir mögen Spinat. Ha deqekekê simaqam kanî simaq wo ist meine simaq mut. Ber çavê te ye bakê te. Bê çi dibêjê min. Yemeğin adı nedir abla? Bunun adı şey ya Türkçe ne de bak dün akşam siz biriniz dur şimdi aklıma gelecek. Grüß bitte Nazê. Nazê. Oy nazê gerden gazê Oy nazê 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 Şirqî kewlo hef bi Xwedê Nazê em silavê xwe germ ji te re dişiyênin saeta te xweş re bî gelek gelek sipas rehme li dê û bavê te û fîlm dan Nazê navê çi xweş e keçê. Teyze İhlas nas felek okun nazır demesin. Erê bi Xwedê ya bi Xwedê ne eyban ez ê caniyayînê da ez ê xwênim nas suresî ser çava û ser sera helo hûn bi xêr hatin. Bitte kannst du Isabel grüßen Tante. Isabel canim benim wir grüßen von unserem Herz wir schicken unsere warme Grüße an dich û vielen herzlichen Dank für deine Zuschauer û gelek gelek sipas Xwedê te bistirênê. Çi xweş bû na mesaja me ê Xwedê. Was machen Sachen Deutschland? Erê Xwedê was machen Sachen? Ya. Anê bêyam bi wê pîreka ku was machen Sachen bêyam wê bibînin. Na ya. Ewa ya min têne çiqa em Auslanda em çi gunehin ya. Yanî? Yanî ji ku zanî em yanî feqîra em her newî henekê xwe bi me dikin her newî yê welê dibê hûn Elmanî ne em Elmanya dibê hûn yabancî ne. Yanî çiqa em emane bi arayê de feqîra. Nema zanên em kî em ne em jî nema zanên em kî ne me ji ber ku helbestê em hemû rastî dibêjin. Ein das stimmt. Yanî. Das stimmt anê. Erê bi Xwedê helbestê me hemû rast in ema hûn xweşik yanî yê ku fêhm kê wa fêhm dikê yê ku fêhm nekê heta sibe bêje boş e. Ye? Ich werd ab jetzt immer ja dir sagen. Ê bêje wela yadê heyata kuro danê min piçekî nekel wilo nekeliye ya Gulsûma ji min re dan ji welê tanî bû zanî maşallah ji Xwedê re zaten bêhna mala diya min jê dihat pişta wî genmî çiqa xweş bû ya dihelisî diherişî min ho zanîbû goyê malê ye subhanallah tiştê malê belî ne Umut yanî Ha bi yê weke te fêhm nakin. Ya malê. Erê bi Xwedê. Yê weke te fêhm nakin bi Xwedê. Ya malê bê ya qawifê bê tu nize tu jev dernaxî. Erê bi Xwedê. Ich brauch Wasser. Ich mach bisschen warm, weil hier nicht viele warm. Ah. Erê bi Xwedê. Herin herin. Wow. Zanî. Ez ema dixwazim înan kî îro felt zelat jî bixime danê xwe de. Felt zelat. Felt zelat kommt in meine Dan rein. Sehr lecker. Ich hab jetzt Kapiert, ji îro pê de ne ispenak Feldsalat kommt rein. Vielleicht. Machst du Feldsalat? Ja, Feldsalat kommt in meine Dan rein. Has bişom çekê li wir be û komentarê min e YouTube bixwêne. Xêra xwe. Mudo. Min got bixwêne li ixwelo. Ama sabır ka. Ähm, bize bir Kurdi şarkı söyle. Şarkı söyle. Ka deqekekê deqekekê. Wir werden eure, wir sehen euer Essen nicht. Ja, zeigen wir euch gleich. Wir zeigen euch euer, unser Essen gleich, sobald es fertig ist. Ya ema ocaxa min geşe binê wê ve wilo wilo tîr bû ya artiq wilo em bêjin çîk bû ya xirê da xirê da. Ha min xeberê kurmancî stên me bîra we jî hê û neqayil in. Ka xwedekî yeke Avrupa zanî xirê xirê bidê çi ya xirê bidê. Ez zarok bûm ji welê derketim ava qaştexaliya kurmancî tê bîra min. Beispiel. Ja, Umut. Ja, ich bin so kleine in Deutschland gekommen, ich war so ganz jung. Aber trotzdem tiştê ştexaliya kurmanciya berî hemû tê bîra min. Îro ştexaliya kurmanciya Avrupa zanî çilo bûa. Roj baş hûn çi dikin zarok çi dikin em baş in, hûn çawa ne em baş in. A xilas ev e. Ştexalî bûye ev. Enerjin çok güzel Meryem abla. Teşekkür ederim canım. O senin güzelliğin söylüyor, kalbin temizliği. Teşekkür ederim. Cani. Tamam, devêca geyayê me kevê ev. Ev giyayê mê Feldsalat, was ist das? So kommt Feldsalat, Feldsalat einfach wilo min hîç hûr nekir zaten divê gir bê û ispenaqa min. Ispenaqa min sankî piçekî gelek e ema em ê meyzênin çiqa gelek nav de bê wil qasî xweş e. So xwezî ji xêreke Xwedê re Umut. Ich schau immer deine Videos, schöne Grüße von Hayat. Hayat canim benim gelek spas saeta te xweş re bî videoyê me heyat in û ser çava û ser sera ya min dixwest Umut navê youtube qenala min bixê Meryem Heyata ji bi rastî jî çiqa li videoyê me tê ne ew xeber Umut hast du gehört ob unsere youtube youtube qenal namê Meryem Heyata Xwedê çiqa navekî kêfa min tê jê re ez dixwazim tu wilo çêkê. Ne wilo heyat ne ne wilo ye can ka bêje. Temam. De ka vê cebera ispenaqa me jî heta wilo piçekî biçilmisê. Me xeberê min yê kurmancî çi xweş in biçilmisê. Cariya me wilo digotin. Anne ich muss mein Chili machen. Temam ez ê çim ji vir. Xilas xilas lo. Ya Allah. Diçim. So, jetzt geh ich weg, hier, dann kann, kannst du kommen. Çûne hemû tiştên ne dolabê jî derxistine li vada avêtine, tamam. Aber ich räume jetzt auf, hier, das. Warum hast du den aufgemacht? Was denn? Ha, hier. Neyse, egal, tiştek nabê. Brauchst du Tomatenmark? Nicht mehr. Okay. Okay. Zanî vê ci çi di ber dan re xweş e Umut. Weißt du was von dan? Man muss di ber re xweş e pîvaz, pîvaza sor bi bexdûnis. Sag mal den Leuten was pîvaz ist. Pîvazî Zwiebel. Zwiebel lo. Zwiebel nizanî çi ye. So, ich mach Zwiebel jetzt kleine aus. So. Ka ez va tiştê xwe hemû ji ber te bibim. Hay Faltiki. Hay yani. Hay. Anne, mir ganz wichtig, wo hast du jetzt mein Zimt hingetan? Ach so. Deqekek ez ê ji te re ênim lo. Ya. Ma tu vê pêşî xilas ke. Ha. Ha ha. Nein, Zimt. Zimt? Da. Ka Zimt? Ya. Ew Zimt e? Halla halla. Zanî bola. Olivenöl brauchst du auch nix. Brauchst du das? Knoblauch? Ja. Nein. Zwiebel? Nein. Ich brauche aber ein paar Gewürze. Tamam de ka vê cez hatim. Pfeffer nochmal. A tanî bîra min ji mir jî lazim e ji xwe ew jî dikete danê min. Bi Xwedê min ji bîr kiriye meys. Temamey hine hino ka piçikî li danê min jî ka. Mach bitte bisschen Karabiber. Tamam tamam okey. Danke. Ha aso û xwê ji min danê min hingî min tehm kir ya kelê bû. Mane min xwendik xwe xistibûyê de zate min xwe nexistibûyê ji ber ku min tenê kire nav ronê xwe de wedî hindik bû. Tante, mit wie viel Jahren ist Umut in den Kindergarten gegangen? Mit Çi? sechs. Mit sechs. Nee, was, was, was laber ich da? Mit drei. Mit drei. Erê ya Umut carê diçû sîporê, fûsbalê, heta fotrafî gelek vîdyoyî hene tiştî ema te çima dev jê berda? Çiqa min dixwest ku fûsbal vayta bikê? Warum hast du aufgehört, das weiß ich Ich nicht. war nicht gut. Ja. Jetzt kommt Tamam. Danê min heyat çêbû. Ka deqekê. Anne, wo ist das? So. Da muss aber noch hema sê çar pê şeş deqe dî bikelê ispenaqê û zê mirênim û weke piraxaya en muhîm diva bê win sîn lasin bikin yanî bihêlin go xwe berdê. Divê danê o cih de vala nekin, divabê xwe berdê wilo weke 20 deqa, deh 15 deqa wilo di xwe da qelpaxê deyne serê qeyn faq bila wilo bimênê. Hê. Yaw dibêjê min welleh niza hemû biharata tu tu qulan mîştkê bi xwedê gelek pir xirab in anê şî nakim danîm kî xêre hê dîka. Was machst du? Gelek gelek tîre danê min divabê kommt noch bisschen Wasser rein. Gelekî Anne, das tîre. hier ist Feuer. Qiriko wên erê tê xê agir. Das hier Ê ist bê til wirklich Meksîkayê. Umut nehmt so schöne schöne scharf. Me gelek xistî. No no basa basa tamam. Danê min jî xilas û hema pêşeş kelwernê û ev jî xila kavê ces qelpaxê û min do bixime devê de. Ka qelpaxa min ya dê? Ko zo. Ka. Mey min nehişt ku danê min gelekî tê de ji xwe navê çi ya min nexwest ku gelekî kundirê me jî tê de bikelê û aha niha bila pêşiş kelwernê ka ez geş kim çekî ya. Îro Umut zanê çi çêkiribû taştê? Ich zeig euch. Umut was heute in in Frühstück gemacht. Was ist das? Avala avdaşoliya. Ja, das ist Das ist das ist wie heißt çi zûpê? Tavuk. Ne tavuk zûpê ye şehriye zûpê. Das ist Hühnersuppe. Ev yanî çorba Mirîş. No no çorba şiîra çêkiriya. Ya mirîş. Hemû ava law. Das ist Hühnersuppe. Ka ich zeig euch. Ka xwedêkî das ist so eine Goma ji zarokê hû piçûçik re çêdikir carî ev nakî. Ka piçûçik me ji te re çêdikir. Ev vê sibê taştê çêkiriye ji xwe re. Û ev ji ber filitiya ya dî xwariya kiribû beroşeke aha lo li hîteyê de jî te digoqey. Min rabû vala kire vê tepsikê min beroşa xwe şişt bir distê wî. Erê bi Xwedê. Û saeta we xweş re bî win bi me re man we li me meyza gelek gelek sipas ji vê dê heta bi nava welêt silav û rêz ji we re. Em zanin gelek li welêt qeherîn gon bi almanî diştexilin ya bi Xwedê ema qisûnê nemezênin bi Xwedê diva bê niha ûn yê welêt win vêga niha ji xwe re civate win çayê dibexwin ê me nû wextê şîvê ya ber got du saetê me û wa ferq heye di ara me û we da mesela li vê dê 4:30 li cem wa 6:30 na Umut? Was? Li welêt zwei Stunden zwischen uns û welat. Ich glaub eine oder nicht? Nê nê zwei jetzt. Got li vir 5:30 bê li wir 6:30 e. Ich glaub schon, ja. Wî em ji te dipirsin em dibêjin ka hesê bike yanî. Ja, ich glaub, ja doch, eine Stunde später. Ne eine Stunde, zwei Stunden zwischen uns. Zwei. Hä? Ich glaub eine. No no zwei mane yek birine paş. Zwei? Ach so. Erê. So, tamam ez şorba xwe dimrênim vêca. Tam 4:30 hêde çend saet yek do do nîv erê do nîv tamam okey. Ya genau tam do nîv erê. Ha niha 7:30 e na keçê min got qey 6:30 e law. Ha xebera te ye 7:30 e. Tamam niha li wê dê 7:30 e ew çaya xwe niha dibexwin niha nû wextê şîva me ya saet 4:30 li Almanya. Û gelek gelek spas û niya li Midyadê li Hezexê li Nisêbînê hemû li me dimeyzên saeta xweş re bî gelek gelek spas û Xwedê ji we razî bê tev de. Erê wela. Anne, guck dir mein Chili an. Xwarin ji xwe re çêkir hawnî dibînin. Ha? Dekan ez dixwazim pîvazê xwe jî ha were vî rexî ez ê pîvazê xwe hûr kim. Ich habe jetzt einfach ganz Standard Chili con Carne gemacht. Ev pîvazê me çiftlikê îsal îgin bî bi serê min neketin. Niza çima. Yanî komî şînçekî rastî jî. Wilo xirabûyîne niza em fêhm nekir wilo hemû halkê me dih me çend me kîsekî 10 kîlo anîbû na mot. Ya me em hîç pîvazê sor nakirin. Em ji xwe re em dista em ji xwe re ji çiftlikê tênin. Û kîsekî du em ji xwe re tênin têra me distanî se'ê dikin. Ema îsal îgin vî ez ji wane memnûn im. Wilo hinek xirabûyî derdikevin û ema petatê me maşela min wa xerqîne bi xwedî. Zanî çima yê welêt hîç petata naçênin? Mele rexê me çênin, rexê tirka wa çênin. Ema rexê me hîç min nedîtiye petat çandine. Beispiel. Tamam. Min rexê me hîç jinan nedîtiye li welêt patat çandine. Çiqa aslında patat xweş in. Yê ku mesela bi zarok bê, bi kuflet bê. Tiştek weke patata xweş nîne bence. Ta deqekekê ez wa bişom pîvazê xwe. Mût Deqekê em ez dixwazim hê tu li vir bê lo neçe hêda hêda erê. Ich hatte noch Reis von gestern übrig. Hêda. Xêr e inşallah. Çima ji vir nayîne? Okey. Ya. Ka meyzênin. Û me hingî tûj çêkiriye nexwar. Hingî tûj çêkiriye dibêjê ay û oy. Min hesayî dikin. Tamam de ka vêca. Zanê zê çi kim. Okey. Pîvazê xwe. Ema ez gelekî hûr nakim. Ez ê wilo bi şiklekî rengê xwe çêkim vana îro. Anne ist sehr lecker geworden. Wa saet pê re bî tu derê te pê neêşin. Ka simaqê ji min re werê lo. Û me hanî felt zelat hemû nekire nekira danê xwe de. Beispiel. Hı hı. Hı hı hier. So û bexdûnis. Da kommt bexdûnis auch û simaq û lîmon. Meine lîmonek jî ji me re lazim e û min do. Hı. Tamam. Aa mezin a. Av lîmon mezin a. Hı. Ka he he. Deqekî. Tamam. Erê heta hêda. Ka hayê vir na. Erê ka bigire. Ofen. Ka here yadê. Deqekê here zû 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 schnell schnell schnell. Bexdûnsa min jî piçekî ev maye Xwedê heme piçekî kevn bûye. Neysa bexdûnis distana gelekî em dixwin ya. Havîna jî em dixwin ema distana gelekî em ez dixwime nav xwarina de bi rastî. Tamam. Ta navê wî derkevî. Okey. Ew ê tê jî bigirama. Ya. Tiştên wir hene qey. Tamam. Nein. Ya zî ew hene ya zî. Na. Belê. Ama çima tu li wir dimeyzênê subhanallah. Hewrê pişîne jî. Neyse egal tamam. Tamam. Ya me tiştekî dibêjê ma hûn çi çêdikin me xwarineke çiqa xweş îro çêkir bi Xwedê. Xwedê û mêhvanê me bana û yê nebê Xwedê Teala bidê wa jî Rebî te'ba me ya tişka me ya û ka hamê vêce bexdûnsa xwe jî yê welêt gerçe qîma xwe bi dan nayînin. Vêga dibê wî feqîrê dan çêkiriye vêga wilo dibêjin. Hisawet dikim ez hisawat dikim vêga wilo dibêjin yê welêt. Dika ke hera. Ya weke mesela ku me nanê hûrkirî çêkiribû digot çima hûn Almanya ne û nanê hûrkirî çêdikin. Got em goşt çêdikin dibê hûn forsa xwe dikin. Yanî tu wilo dikê dê dimirî, tu wilo dikê bav dimirî. Nema zanî tu çilo bikî. Ne wilo mot. Ya. Das ist bisschen kompliziert die Welt. Du, dir ist Dir ist die Meinung anderer Menschen zu viel wert. Ya tamam ema yadê belê divê me carna insan na bihisênê ji ka çi dibêjin Erê ji ber çi dibêjin ya no divê tu liyê neqencî bihisênê danî çima daqina tu qenciyê û neqenciyê ji hevdû derxê divê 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 me ho asnel tiştê cana neçik jî meyzênî ta em ho fîhm kê çi çi ya. Ich wünschte, ihr könntet das gerade probieren. Zo tamam halo û simaqa xwe jî bi ser werkin. Ê hemû xwar ji ber min Xwedê jê razî bê. Na. Das ist nicht nur für Ez euch. dixwazim gelek tişta bêjim li ber qemera nika Erê bêjim. nebêje. Tişta divê ez bêjim. Na na ne muss. O Xwedê jê razî bê. Ê divê eks. Ah Xuda ez qurbano. Ha ay zanî çiqa kêfa min ez xwe li va digerham bi Xwedê. Ha ez dixwazim simaq û pîvazam hemû di va bês pîvazeke dî jî wir kim. Ka hêlê ji vir zo. Zanî tiroziyê midyadê midyad tirozîsî tirozî tiroziyê midyadê newmido. Wellahî bak. Die wollen unser Essen sehen. Midyat, Midyat, ka helê di şanî wa jî di me ev feqîr kiştine li vir. Midyat. Tiroziyê Midyadê ne, Midyadî no. Maşallah tiroziyê we hatine heta bi nava Elmanya. Silav û rêz ji we re jî Midyadî no. Û maşallah yanî destê we sax bê bê kê ev tirşî derxistiya. Yanî Xwedê jê razî bê gelekî xweş a. Hawnî dibînin ji nava Midyadê hatiye bi Xwedê. Navê we hatiye heta bi nava Elmanya û maşallah ji Xwedê re çi xweş in Xwedê. Deqekê ez wa naşome me. Li ber ku bi rastî neşorin ne hewceyî tu niho bişoyî jî. Deqekê ez nayê hûrik çênakim. Heme halo nêvî re îro çeşît çeşît Xwedê diber danê me re û jalepeno. Jalepeno gelekî kêfa min tê ji wa re ya ecêb wanakê xwarinê Ez dixwim. Ne tûjin ferz e wilo min got bê qeyd gelekî tûjin ama bi xwe ez hîç ferq nakim got tûjin. Temam. Wela ez hiç tûj nakim ev e hîç ne tûjin. Temam deqekî vê jî. Ha halo. Okey. Ev jî tepsika me normal da ne weke dilê min çêbû tiştin jê kê ha vaya. Jî min got bavo li vê dê bû niha. Danek çi ya? Ya eynî bêhna kerenga ji vê niza ev zelata bi kurmancî navê çi ya? Çiqa em hijê dikin? Hîç ji mala me xilas nabê. Tehla eynî weke zirava ema gom ho dielmê te'ma wê gelek gelek eynî oxma kerenga jê tê ya. Niza navê bi kurmancî çi ye bi xwedê. Ama em xwe gelekî dixwin. Gelek neelmînê gom ho hinek dixwin bê ew çilo dixwin tehla. Ama em xwe gelekî hijê dikin. Heta rokekê Elman wê wa diqelênin jî pelê wê. Ez ê rokekê ez ê weke Elmana pelê wê qelênim jî. Ma ez dî pelî naxwim. Deqeqekê tiştekî dî derxim. Ha var. Danê qaxita wa çiwa. Qaxita wa ha şanî we jî dinhêda. Sîsorî navê wa ne ima ez bêjim sîsorî xwedê. Ha halo çar pakêta dene sê yan çar. Pakêta dimisa ev maye me halo. Hûn dibînin ev beden oxma kerenga ji wa tê. Çiqa dibêjin ji yê go şekirê wa here hebê, yê go şekir bi wa re hebê, yê go tansiyon bi wa re hebê dibêjin ev tiştê tehl gelekî ev zelate ji wa re qencin hanî dibînin xwedê em gelekî mala me wa dixwê biha ne piçekî ema em dîsa jî xwedê tênin hanî dibînin halo ne. Weke komika di axê de çêdibin ya li weke ço ez bêjim ha halo min dîtine bê min belgeseleke wa dîtibû ha halo halo ha eynî halo di erdê de ne û tu wa qut dikî yanî min hîç nedîtine li nav erda ema min tenê di televîzyonê de dîtiye bi xwedî ema min wa gelekî dixwin bi rastî kêfa me gelekî tê ji wa re tamam veka vêca min ha danê xwe ez ê nêzîk şanî we dim û em ê vêca bêjine wa çus. Saet xweş rebî we gelekî li me meyza rehme li dê û bavê we tev da. Ka meyzên niha vê cid mey. Min çima got danê min diva bê xwe berdê. Taqene hûn ji ber wilo zanibin çima min wilo got. Ka niha zê nêzîk şanê we din dî de hûnê fêhm kin min ji ber çi wilo got. Ka deqekê. Ema mey çilo wilo rûn bi ser ketiya wilo mey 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 ka xwedêkî waw rengî mey zê ne niha win dûr e hê de zê nêzîkî ez ê nêzîk şanî we dim zê şanî we jî dim bisekine deqekekî meyz. Me dan çêkiriye ya îşev şîva me ebeden zê we bi me welêt îro. Maşallah ji Xwedê re hawnî dibînin. Min tev nedaye, min xwest ku piçekî xwe berdê. Kundir tê de ya. Hêda. Kundir tê. Ez naxwazim tev dim, dixwazim pêşî şaniyê YouTubeê dim. Em ez pêşî dixwazim şaniyê YouTubeê dim, dû re zê ji pêlû ve tev dim. Deqekê bisekinin. Deka YouTube çîno hêde deqekê. Deqekê temaşevanê me yê hêja. De bisekinin da ez qenc nêzîk şanî we dim. Wa me hûn bînin çilo wilo rûn bi ser ketiye zelal bûye. Îşte ji ber halo ev beden zeyt nakeve vê tirşikê da qene hûn zanibin. Heta îro min ti cara di emrê xwe de zeyt nexistiyê a rûn diximê da. Mey di ay ev tirmey min nav de çi xweş çêbûye. Min neşt gelekî bihelsê. Mey min neşt gelekî bihelsê. Ya vê tirşikê çêkin zanê ev beden hûn poşman nabin goşt nav de helisiye. Yanî hevdû berdaye hingî keliya maşallah ji Xwedê re. Tîre bi çekî em ez ê pişt re qurtek avê dî berdime ser ku me xwar. Ji ber ku got dimênê sibe hê tîrtir dimênî. Ji ber ku sibe îşê min heye min şîva xwe îro gelek çêkir. Daqene siba îşê min nebê. Şanî we jî dim. Hawnî dibînin. Meys nehk tê de ne kundir tê de ya. Ispenaqayv kundira mey hûn dibînin. Kundira, dana, dana, genima û ispenaqa û goştê bi hestûa, goştê nerma esla nakeve vê tirşikê. Helisiye maşil ji Xwedê re. Xwarineke me ya gelekî bi qîmet a ya dê û bavê me berê gelekî çêkirine kalkê me, diyê diyê me, xaltîkê me, metkê me ev xwarin gelekî xwarine ya, xwarineke me ya gelekî bi qîmet a û min ez naxwazim winda bibê û ez siq siq di vîdyoyê xwe de çêdikim yê bixwazê kêfa werê vê tirşikê ji xwe re çêkê bi vî şiklê me me genna û me kiriye youtube qenala xwe de jî me çilo çêkiribê me di wir de jî kiriye vîdyo de em em îro camîayinê de jî ji we re genna û go hewnî axleb simaq tê de yanî pif noqtayê simaq a me gelekî me gişt di kevçî xwarinê bêhtir simaq xistinê bê simaq ebeden ev tirşik çênabê. Û yê nexwazê ispenaqî karê nexê nav ama me bi xwe li welêt geya dixiste nav de. Yê ku bê geya jî bixwazê karê çêkê ji xwe re û ne mecbûr in geyê bixine nav de. Çiqam xweşik go ya maşallah weke spîkerekê min tam ji we re xweşik go na bi xwedê erê dibêjê Türkçe êdî na çina êdin ne demek. Cevap ver çok konuştun. Tamer ne diyon yine söyle ne ne istiyon söyle. Anlamadım min fêhm nekir. We we dît danê min çi xweş çêbû. Deqekekî qelpaxan dîsa çû ku da. Ha okey. Tamam. Me îro danê bi kuntir çêkir bi nehk me çêkir wek em gotî û nexwazin geyê nexine nav de. Ama bi divê bê dibêjê cevap ver çok konuştun. Ne ne cevap veriyim söyle ne diyon bêje. Tu dawa çi dikî ka bêje? Carê digot tu dawa çi dikî keçî? Îsim he îsim ne yemeyin îsmî. Ya youtube kanalıma gît dekî danê mezin Meryem's Umut Kuşu danê mezin yaz înan kî önüne gelir. Yapmışım tarifini ama biz bugün canlı yayında youtube şu an youtube'da canlı yayınım açık. Ben youtube'da da bütün detayları söyledim. Çok güzel bir şorba oluyor inan ki gonha tu dixwî tu yê bê qey tu li welêtî maşallah çok güzel oluyor bak göstereyim da ha buğdayımı da size göstereyim dur buğdayım buradaydı nerede Umut nereye koydu dur buğdayım buradaydı Allah Allah Umut buğdayımı nereye götürdü bir yerlere koymuş buğdayımı ha burada bak buğdayımı ekstra göstermek istedim. Ya. Ee, bak bu buğdaydır. Min goşt û goşt û navê çi ye genim min bi hevdû re min ser guleyê tişi av kir belkî min sê lître av xistnê. Min pêşî her du kelandin weke saeteke xweş û dûv re îda tirûnê xwe sohr dikê bi simaqê, bê simaq ev tirşik çênabê û diva bê goştê nerme jî tê de nexweşe, diva bê hestû bê. Bê goştê hestû bikevê nav de, carê tê bîra min ya carê diya min bi goştê meksûd ev tirşik çêdikirin ya çiqa te'mayê xweş bû û me ev geya jî ji ber çema dida hevdu û diya min dixiste nav ev geya aslinde di welê tirş bû biçekî. Gotinê de tirmeymûn bi rastî tirş bû. Lêka hûn dikenin dibê navê wê komîş e ema nav Xwedê nekenin. Navê wê wilo bû. Ema min ispenaq ji dêla vê xistiyê da û çiqa xweş ya dur Türkçe adını söyleyeyim dur şeydi ya ha yarma çorbası. Yarma çorbası? Yarma çorbası mı? Xwedê min zekayê de zî jî xênî pirsim deqe kê bisekine. Navê vê dan çi ye bi kurma bi tirkî? Yarma çorbası? Çi? Navê dan çi ye bi tirkî? Yaw niha ne misait in. Zekî li mêş dike ya ji ber wilo niha ne misait e neyse. Dibêje çi, dibêje çi. Ev bê qey ema onun adı yarma çorbasıdır herhalde. Yani sanıyorum Türkçe adı ama gerçekten keşke yani gelip bizde bu yemeği yeseydiniz. Yanî înanilmaz bir çorba. Heta ez dixwazim ya ku ez rokekê merqek kix ser navê xwe çêkim, ez dixwazim vî danî bixime merqe ji xwe re. Yanî çêkim li qawifa bifiroşime qawifa zerika dewlo. Ji ber ku gelekî ez dixwazim ya xwarineke me ye kevn e û gelekî got xweş çêkê bi rastî xweş çêdibê. Yanî înanilma ya însanê li cem alan xwariya mane ecêbmayî gotine yanî çilo te çêkiriye çiqa xweş e. Mesela tê bîra min xweha min carekê hate mala me. Hat Fatma. Neyse wela min ji wa re çêkir. Neyse wê şevê nizame çî dî çêkiribû me ew jî çêkiribû. Wela xwar guay meyre ma ko çiqa xweş e go ka ji min re bêje te çilo çêkiriye. Neyse min ji weke go min ji we re go min ji wê re jî go. Qurka min ziwa bû. Neyse çû çend rotê ve çûn wextek hat wa li min digerhê dibê dibê meyre me dibê çi dibê wela min danê te çê kiribû dibê jê me wilo îgin vî newekê te bû. Wî min got ço gotî newekê te bû. Dibê bi xwedê min çê kiribû eme digo go bi xwedê zilamê min digo hîç newekê meyre me ye te'mayî. Gerçê zaten em insanê kurd û lona tiştê xelkê bi me xweş in. Neyse em ji yê min jî wilo ne. Bi xwedê me ku filetê me dibêjin em dibêjin hîç xwe nate nexweş e dibêjin ya file nabê ya filanî kes wasin a. Dibêje min çima tav nexistibû niha te çima halo çi ez bê derde qisûr kal newê te bixwe. Mey çêkiriya neyse werhas serê û neyşênim. Vêca min jî gotiye min got ma Fatma te çilo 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 çêkiribû ka jî digot ne wek yê te xweş bû. Min jî got ka genaw ji min re bêje te çilo çêkiribû. Gola min ji te ji min re got got min halo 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 ji te çêkir. Wî min got no min got te tiştek te ters çêkiriye got çiya? Gola min zeyta xwe xiste min got wî te bi zeytê çêkir got a. Min got înan kî min ev heta niha tê bîra we carê li welêt tenakê rûn hebûn. Bi rûn ev xwarinê halo têne çêkirin ne bi zeytê. Zeyt tê de te'msar e nexweş e. Min ez bi rûn çêdikim bi rastî jî daqene hûn wa detaya zanibin ha hûn bixwazin ji xwe re zeytê jî bixinê hîç serê min bi we nayêşê ema ez ya rast dibêjim ew e ku hûn bi rûn çêkin te'mayê xweştir e. Dêvî tişkî. Ma ez ê zû paqij kim bila li wir bê yanî û kano bi xêra xwe pîvazeka min a sohra dî jî bide min. Çavê te. No no ne birçîne çavê min em ê xwin şîva wextê şîvê û û û pîvazê min te hemû ji ber min xwarin diva bê pîvaza. Das ist mal unsere Teller. Kare. Ich brauch noch ein bisschen Chili. Tamam deka. Wo ist. Tamam deka. Navê çiya Umudo me çîk jî çênekir. Was? Video. Ja. Sollen wir morgen machen? Machen wir morgen. Ja? Morgen. Ya çiqa pakêteke me ji Temo hatiya, bijê Mardînlî misiniz Tamer. Na Tamer zanê em ji ku ne, em ji gundên Sêbînê ne. Em ji gundên Sêbînê ne û Midyat hebû, Hezex hebû, Nisêbîn hebû, ewqa gund hebûn. Ez ji ku de rojek Xwedê li Erebanê bîle li min digerin, gundê Erebanê. Batêl hebû, Ereban hebû, hêde hêde lê ya ew gundê torê hemû nayêne bîra min. Sibhane gotê min ber camiyayê hemû navê ya gunda ji bîra min çê. Yanî evîn me dan çêkiribûya welah tu gêç mayî canim em ê niha girin ev saetek û nîv em tê de ne. Me hemû tişt pê çavê we ve çêkirib Xwedê. Yanî du has bisschen später geworden me dîsa ji canê te sax bê xem nîne. Yanî ha canî yayîn em dixine youtube qenala xwe de yê go bixwazê me çino çêkirbê carê karê herê ser canî yayîna me ji ber go canliyayînê youtube zindiya youtube dikarê bixê video û tu dikê qenala xwe de ji ber wilo hûn karên ji xwe re lê meyzênin ji yê hûn bixwazin nexwazin jî nemeyzênin erê bi xwedê devê min ziwa bû yanî ya. Aslında ez neke wilo neke ku gelekî diştexnim ema înan dixwazim wilo bi we bidime fêhmkirin ku hûn jî fêhm kin, hûn jî çêkin ji xwe re, hûn jî bielimin. Walla navê Xwedê ji bi gaya min ew e yanî. Bijî kaç senedir orada tanıyorum sizi heval. Allah Allah. Bizi nereden tanıyorsun? Olabilir belki akrabasın bir yerden bir şey bilmiyorum. Çok akrabamız var. Biz 32 senedir Almanya'dayız ama yani aha evê kevê YouTube'da niha niha em canlı yayına YouTube vekiriya kêlîkekî dî ev canlı yayına me otomatîş dikeve qenala me YouTube'da. Yê bixwazê karê herê serê bibînê ema vîdeoya me yî normal jî me dan çêkiriya. Ku hûn herine serê yaskin Meryem Umut Dan Danê mezin niza Umut navê vîdeo kiriye çi hingî çiqa tarîfeke xweş e ya ku hûn weke ginna û weke min çêkin nîne hûn jê têr nabin. Bijî yedîm tanıyorum YouTube'da. Ê temam tamer ser çava û ser sera û erê wela. Ema çiqa xweş bû saeta û xweş re bî gelekî spas. Gerçî hûn hindik di canê ji ber ku ev salek em neketibûne zindiya youtube da piçekî ji hindik tê de bûn ya heta niha 40 dihate çilî 42 a 43 a û yanî di wê çikê de bûn li me dimeyzandin. Tabî tiktokê de niha 250 hezar me dimeyzênê 203 203 saeta û xweş re bî gelekî spas. Û ema axleb ya bi xwedê qenala me yê rastî youtube e ku em hîvî darên ku hûn di youtube de desteka xwe bidine me. Bijî silav ji Stuttgartê ser çava ser sera ya Stuttgart welatê min î berê ya em di not û çara wa de li not û çara heta not û not û hefta em li Stuttgart bûn. Heilbronnê bûn, ser çava û ser sera Ulm hebû, mesela em li wa da mane Ahlen hebû, Ahlen bû, Ahlen, Ulm, ez ji we re bêjim Heilbronn, em li wa da mane ya ser çava û ser sera Göppingenê em mane. Erê wela ew der welatê me yî berê ya ser çava, ew der çiqa xweş in yan çiqa min dixwest ku em hala em li wa da bane. Ama qismet nesîb ha em hatine va rexa. Valla canim qismet û nesîb yanî işte ne bileyim biraz yanî nizanim ez jî nizanim niha nikarim canlı yayinê de bêjim yanî nizanim wilo cana tiştin hene engel engel hene yanî ez nikarim genaw bêjim ema tiştin hene ne weke ji derve xuya dikin verstehst du ne weke ku hûn dibînine tiştin hene Prîvat in yanî min got nikarî bêjî yanî erê wela qismet qey wilo bû nizanim. Yanî carna wilo ye min got çitê pêşiyayekî dîsa jî li hemdê Xwedê şikir Rebbê min hefzayekî ji ya meztir bikê û bila ev hal bê ne ti halê xirabtir bê erê wela bila saxî û silametî hebê min ho hevdu nebî jî jî xem nîne erê terkî Xwedê saxî û silametiyê bidê me tev da em derdê hev nebînin. Erê wela û Rebbê min yanî hefzayekî ji ecêba bikî. Erê wela ew e yanî dinya wilo ye cana ji hineka re lev tê ji hineka re lev nayê yanî em însan wilo ne yanî ji her însanî re Xwedê Teala yanî çîkek aniye pêş em hemû emtîhan dibin vê dinyayê û yanî ji her kesî re hemû tişt ne eynî ye. Erê bi Xwedê. Ema hinek hene wesfê xwe din dibêjin ha îşta demekî zêkî wil qasî zane ma heta Xwedê ev qa daye min. Ma îşbîl wilo difikirin. Ema înan ne jûlo ya. Ne ne jûlo ya cana a Xwedê Teala hemû tişt nekiriye behra her kesî pevra. Mesela, dinya ema û çika denga dinyayê wilo ye, hinekê feqîr bin, hinekê zengîn bin, hinekê orte bin, hinekê bi aqil bin, hinekê bêaqil bin, hinek xweşik in, hinek nexweşik in, hinek yanî dinya denga dinyayê ev e yanî ho başqa nikarî tiştekî dî bikî. Aynen öyle. Erê wela. Tamam. Te kamê girin saeta xweş re bî gelek gelek sipas ji we tev de re rehmet dê û bavê we û îşellah hefta heta heftiya werê îşellah me hevdu bînin û saeta we xweş rehmet dê bavê we tev de û Umut te ka were em ê ez ya youtube nizanim çilo tê girtin bi xwedê hingî xistiye vê tişkê Ser çava û ser sera serkeftin ji we tev de re jî emanetê xwedê bin rebî. Erê wela Rebbê me çi dilê we de bî Xwedê Teala wê bênê pêşiya we û wê bixê dilê we de Rebbî. Erê wela û nêhta we rast bênê û heydê bimêne di xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê bin û heydê şeva we bimênê xweş û yê nebê Rebbê min bidê we jî heydê oxir bî. Tamam emane vêce tenê ya û çiqa zanê bi Xwedê umut piçekî ha tamam navê çiya deqekê ez vir bigirim rebenê şadê ya Rabbî tamam telefonam çiqa çik bûya. Ha, temam. Di heydê bi xatirê we emanetê Xwedê bin, em ê vêce girin. Saeta we xweş re bî, weke min gotî hûn ê dibînin danê me ha halo çêbû. Maşallah. Û heydê bimêne di xêr û xweşiyê de zên ha fotokî wê jî girim û û heydê bi xatirê we emanetê Xwedê bin. Deqekê ka me ez ê çilo girim vêce. Î ka hê dest bak ma umut wela nikarim bigirim heta ew werê. Deqekê me got kiriye hesin de nikarim. Ka bigire lo. Ah, mein Kundir, kam Kundirê xwe jî şanî wadin. Ich mach meine Kundir, ich zeige euch meine Kundir auch. Ma ne me Kundir ji wî kiribû. Deqekê. Te live girt? No no ya YouTube negirtiye bigire vê cazên ha girim hê de deqekê ez deqekê tişka xwe jî pêşî derxim Nee, wir sind seit fast zwei Stunden live. Hê de. Ay helisiye zanî. Maşallah ji Xwedê re. Deqekê Umudo. Umudo? Umudo. Umutluyo. Ev jî ya hûn karin wek em gotî bi şekir bixwin. Hûn karin bi şekir bixwin, hûn karin bi xwê bixwin û hûn bi dilê xwe ne yanî kundirê me yê halo û danê me çêbû û heydên ha bi xatirê we. Deka were ne bigire serê kêlikê dibe bi xatirê we û dimê nêvekirî. Heyd. La umut were em ê nû girin deqekê bisekinin. Ha. Ya. So. Ya çi xweş bû aslında ara sıra em ê halo camî ayna xwe vekirin ji ber ku gelek zû ve zû ve zû ve me nevekiribû û xweste newa hebin di mesaja de ji me re yaz kin mesela hûn xwarin nabixwazin mesela qisûr ne me hebin Bêjin yanî ebeden fikrê xwe û tişka xwe ji me re yaz kin û saeta we xweş re bî. Gelek navê çi ye Şîrîn gelek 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 sipas û Rebbê me çi dilê te de bê Xwedê weka dilê te bidê te re bî. Ez zanim Xwedê te di gelek dera de destekê ji me qut nake ya ez dibînim ya Sibhanallah di niqutê dilê min ziwan sana nas dikim yê ku wilo gelekî desteka xwe didine min. Ebeden Ez we ferq dikim û saet xweş re bî gelek gelek sipas. Û Xwedê Teala te bistrênê te û malbata te bistrênê ji qeza û bela Rebbî. Temam de ka were. Yaw. Temam de ka heva hat ve hat em ê çin vê cemê te me tepsika xwe ji ya dibara çi xweş çêkir havinî dibînin. Pîvaz in û felt zelata. Felt zelat niza bi kurmancî navê çi bûya wa we te dît me xiste nav danê xwe de. Wek em gotî ku hûn ispenaqê nexine nav, hûn karin ji xwe re hinek felt zelat bixinê de. Ha ema ku we ispenaq xistiye de jî tenê ji nih şeş heft kela pê ve nedinê de bimirênin. Di helisê di nav de naxwe. Wir werden jetzt unseren Livestream Ja. beenden.